Rûxandina rejîma Esed çekî yanî gavekî nû bû, gavekî dîrokî bû. Ew xwesteke tevayî Sûriya bû li Sûriyê. Belê niha li cihê wê Sûriyekî nû tê avakirin. Helbeten yanî em dixwazin yanî Sûriyekî ku nû were avakirin ne wekî tecrûba Be'es nê tekrarkirin. Ev gavên dawî ku hatine avêtin yê ku tu behs dikî em tê de nebûn. Yanî ew gava ku tê de hem civînê yê ku hêzê eskerî wir çêbûn ku tê de yanî birêz Ehmed Şerah wekî serokê Sûriyê hat ew kirin em tê de nebûn bana me nekiribûn. Ji ber ez bo em tiştekî nabêjim yanî mijarekî ku em tê de nebûn em nikanin ew bikin. الرئيس لا لا يعني هو الرئيس كويس انه على Helbet navber niha navber me û Rêveberê Şamê de hevdîtin dewam dikin. Yanî navber me de rengekî mufadatê jî hene, navber hene. Eva yani nêzîkbûnê me ji hikûmeta Şamê ê gorî encamê va mufadatê ku têne kirin ê were xuya kirin. Yani ke wekî mebda am yani ku hêzê Sûriya Demokratîk ku hêzê me eskerî ku li vê li vê herêmê bibin beşekî Wizara Dîfa yani em beşekî cêşê Sûriyê em jî tevlê dibin yani ew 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 jî ewekî me metlebekî me yani esasî ye. Lê belê ew e yani em dibêjin kî yani şêwazê ku ev hêza ev hêzê ê emnî ê ku li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ew jî ku ji bo bibin beşekî Wezara Dîfa û tevlî ev bin em dibêjin ji bo wê mifadat gerek in zemanek pê gerek e yani wisa ne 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 meseleyekî hindirî hema di hindirî demek kurt e were çêkirin. Ew jî Sûriyekî ku ne ne merkezî be û tê de elmanî be yani dewletekî medenî be. Tê de xwe re nêzîkbûnê demokrasiyê esas bigirin. Mafê tevayî pêkhatên ê ku li Sûriyê mukewinatê Sûriyê hemûyan esas bigirin. Yani berê Sûriyekî mutenewa be, muteedid be. Em teniştê wisa eva nêrîna me ji bona Sûriyê giştî ye. Meselê Yekîtiya Sûrî, Yekîtiya Erdî Sûrî em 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 jî wek wekî Sûriyan em di diparêzînin. Lê belê wekî me gotî em Sûriyekî le merkezî dixwazin û û ev le merkezî jî ser esasî ew e yanî bingehê xwe ku yanî qismek ji sultatê ê merkezê ê asîmê li ew muhafazata bin. Em ne beşekî ji PKK'ê ne. Ti têkilê me tenzîmê PYK'ê re nîne. Em ne beşekî şerê ku navber PYK û Tirkiyê de yanî tê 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 meşandin. Ev meseleyekî ew ew ev ne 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 meseleyekî me. Eva ew e yanî heceteke heceteke hatiye kirin ji bo ku êrişê ser vê mentiqê were kirin.